Êvar baş Basî Roj ez digel we de me di bernama îro de derbarê Sûriye û Bakurê Kurdistanê tewera yekem li ser Sûriye Rojavayê Kurdistanê rêkeftina vê dawê navbera Teyar El Xed û Tev Dem de got doh her yek ji Ehmed Cerba û Aldar Xelîl wek nûneratiya aliyên xwe rêkeftin imza kirin herwiha rewşa meydanî Rojava û Sûriyê bi giştî û rêkeftina vê dawiyê em ê behs bikin tewera yekê di ji Silêmaniyê Me mêvandariya Fethullah Huseynî endamê nûneratiya Rêveberatiya Xweser me kiriye. Demê te baş kak Fethullah giringiya vê rêkeftinê çi ye? Tefasîlê wê na, hûrkariyê wê na çi ne? Yani bi rastî ev rêkeftin xwe tiştekî normal e xweseriya demokratîk bixwaze hemû hêzên siyasî bîne ji derveyê îdara zatê çi hêzên siyasî kurdî bin çi hêzên siyasî erebî bin. Nemazek ev rewta hanê hat katê hate damezrandin bi rastî beyannama wê a damezrandinê beyannameyeke îcabî bû beramberî yanî mafê miletê Kurd bi taybet ge Ehmed Cerba xwe yeke ji ji Cezîrê û di nav Kurda de jiyayê û bêtir tefehumê dike di wed'ê Kurda de. Dewam ew tefasîlê ge hatin xalê wê tiştê hatin ne xalên wilo yanî Tefasîlek baş ê hûr nehatine belavkirin lê tiştêk bi destê me gihiştine ge ew karîbin sibê karîbin cîgayekî bo xwe di nav xweseriya demokratîk de bibînin ge karîbin di di hundirê kantona de ge karîbin karê xwe yê siyasî yan ê rêxistinî bikin û di alî leşkerî de jî eger karîbin hindek hêzên wan ê yanî çekdar hebin karîbin tev li hêzên YPK û YPJ bin û karîbin wê nexşeya maye biparêzin. Ke di hundirê hersê kantona de Cezîrê û Kobanê û Efrîn. Yanî di qenaetê min de rêkeftineke ber û pêş de ye ge em karîbin hemû hêzên ji dervî ji derve mane ge ew jî karîbin tev li vê projeyê han bin ku projeyeke ne taqetaniya bo miletê Kurd e, bo miletê Kurd e, bo miletê Ereb e û hemû pêkhateyên Cezîrê xwe hûn hemû jî dizanin ku pêkhateyên di hundirê Cezîrê de wekû seyfisayekî xweşik tê de heye ge karîbin temsîla hemû Netewên Sûriyê di hundirê wê de bike heyaneka jî ew proje hatî serkeftin û ev hêzên siyasî jî gi nêzîk dibin bi kul tekîd xweseriya demokratîk bi germî pêşwazî li wan dike gi ew jî karîbin bibin beşek ji ev projeyên gi aneka hene û di pêşerojê de jî gi bêne damezrandin nemaze gi em muqbil in ji ana heya 20 roja gi ew projeya federaliyetê jî têkeve warê cîbicêkirinê de. Nihêniya vê nêzîkiyê çi ye? Sirra wê na çi ye di navbera her du aliyan de? Di demekê de Her du alî dûrî hev dibûn ji aliyê fikir û em bêjin ew armancên ku jêr dixebitin. Na yanî wextê fereziya Ehmedê Cerbaxdan hundirê koalîsyonê de bû ya fetreyekê jî bo serokê koalîsyonê bi tebîetil hal koalîsyon ne şexsek wê dimeşîne hindek siyasetê wê hene dewlet li pişt wê hene ecindatê wê hene yanî di qenaetê min de wextê me Me nikarîbû li hev bikira li gel Ehmed Cerba, me nikarîbû li gel koalîsyonê li hev bikira ne li gel şexsê Ehmed Cerba. Lê ev rewtê hanê çêbû û hemûya jî şopand hêzên kurdî baş li li kongira wê a damezrêner hatin amadebûn û karîbû xîtabek wî xîtabek wî jî merim bû û projeyê wî jî wadih in ke ê wî jî yanî terkîz dikir ser hundirê ke karî bi tefîl bibe rewtê wî di hundirê kantona Cezîrê de ev e bêtir tê ser terkîzkirin lê Lê ge ev lihevhatin lihevhatineke gelekî normal e ji ber ku sibê çi rewtek bixwaze, çi encûmenek, çi îtarek, çi tehalufek, hevbendiyek bixwaze nêzîkî projeyên Xweseriya Demokratîk bibe xwe di yanî ji armancê Xweseriya Demokratîk gi deriyê vekirî bo hemû hêzên siyasî gi bên tevlê bibin û tevlê dezgayê bibin û tefîl bikin van dezgayên siyasî û diplomasî û leşkerî ki ser erda waqe hene û xweseriya demokratîk jî bi hacetî hemû kesî gi bê rola xwe tê dibîn û ewan kesana jî bi kul tekîd bi hacetî vê projeya giring in gi ew jî rola xwe tê dibîn gi heya aneka zêdî sê salayê gi necaheteke baş anî ser astê karî bo xwe biparêzin, pêkhateyê xwe biparêzin, cografiya xwe biparêzin, nexşeya xwe siyasî, nexşeya xwe cografî biparêzin. Di qenaetê min de ev projeyê hanê anel ewan yanî dem jî texîr dibe gi ev kesana xîtaba wan jî wadih bibe gi karîbin nêzîkî mafê miletê kurd bibin, nêzîkî Mafê wa pêkhateya bibin gi nemaze necahet anî ji ber di ser astê siyasî ew hemû çarçewên gi xwe dikirin opozisyon û xwe dikirin koalîsyon û nêzîkî hêzên navdewletî bûn îro va hûn hemû dibînin yanî projeyê wan difeşilin projeyê wan qet'en beşek ji coxrafyayê Sûriya nabîn gi navê Rojavayê Kurdistanê iqsaa miletê Kurd dibe iqsaa hêzên siyasî Kurdî dibe mafek. Mafek miletekî kamil binpê dikin û dimeşin weke eno pê ne manî ne ew eqliyeta be'sît qenaetê me de ne em bi hacetê wê ne û ne miletê me bi hacetê wê ye û ne şurekaê me divê bi hacetê wê ne. Em bi hacetê emeliya Ew nabêjin ku opozîsyon me eqsa dike bêtir dibêje PYD teferûdê dike Rojavayê Kurdistanê. Tev dem PYD karim her aliyekî bike erebî be, siryanî be yan jî aliyên dinî kurdî bin lê bi ene kesê tenê nake. Ji bo çi ye ev yek? Na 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 bilakis bilakis ene kesê ene kesê taqa çarçewe taqa çarçewe gisê hevpeymaniyên baş û û wird û di rojên gelek dirêj de hevpeymaniyê wan hene. Ev hevpeymanî hanê bi deyan car min ji wer jî gotiye min ji televîzyonê dî jî gotiye. Eger ev hevpeymaniyana bêne tef'îl bibin ene kesê û beşek in ji van projeyên ku di hundirê Rojava de lê ene kesê xwe dûr dixe û ev ene kesê jî ne xîtaba wê hemî dayim wilo yanî hindek ji fereziyatê wê derdikevin û û tes'îd dikin tîcahê hizbekê tenê di hundirê Xweseriya Demokratîk ew jî PYD ye. Ev mesela hanê jî ne nabi'e ji qenaatê we nabi'e ji qenaatê teref in ku museytir li ser koalîsyonê. Nabe ser ew dewletê ku îhtîdana koalîsyonê dikin. Yanî heya aneka jî em dibêjin ew kurdê me di hundirê koalîsyonê de em tewîlê li ser wan dikin ku karîbin biryareke çarenûs û mesîrî bistînin û bi erkê xwe re bin. Lê di qenaetê min nikarin bi erkê xwe re bin. Va do di hundirê kongera Londonê de înqîlabek li wan kirin wan exsa kirin. Em dîsê dawa li wan dikin. Kerem kin, qerareke çarenûs bistînin. Hûn beşek in ji Rojava, hûn beşek in ji zakîra siyasî ya xelkê. Kerem kin. Biryarekê bistîn werin hundirê ew îtîfaqiyat yanî me negotî bere bên tiştnî mustehîl cê be cê bikin na rêkeftinê hen û axir rêkeftin ji rêkeftina Duhokê gelekî wazih e bên ciyê xwe di hundirê dezgehên Xweseriya Demokratîk de bigirin û karîbin muracea wesaîqê bikin. Silêmaniyeyê kak Fethullah tê Silêmaniyê dimîne kesên hundirê welat tên nefîkirin tên surgunkirin wan tên girtin li dervî welat tên danîn. Di demekê de tu ji dervî Rojavayê tu dibêjî destê me vekirî bera vegen Rojavayê Kurdistanê. Yani ev ev haleta hanê ne ne di Rojavayê Kurdistanê tenê de heye. Em em di tecribak derbas dibin tecriba xeter û metirsîdar û nabe teşwîş li ser wê bibe. Wextê tiştê wilo çê dibin em ne bikarin bergiriyê di ber dike bikin û em nekarin jî pêşwaziyê lê bikin. Lê di qenaetê min tiştê çê dibin divê divê ew tiştanê hanê ew kesanê dirin Rojava divê cêbecê bikin. Wextê ez bêjim ez li Silêmaniyê me lê ez 24 saetan mitwasil im bi Rojava re û ez zanim bê Rojava çi jiyanê dike û çi projeyên baş teqdîm dik û çi karîbû di hundirê vê mamea şoreşa orta dik kevana dik şoreşa Sûrî me karîbû em çi tehqîq bikin û xelkê me di hundirê Sûriye de cografiya Sûrî de çi tehqîq kirin şarê xwe wêran kirin heya eneke êm em cografiyakê ava dikin wextê em dibêjin bereqe ew fereziyetê di hundirê enekesê ez nabêjim hemû partiyên enekesê hindek fereziyet tê de hene karîbin Teawunê bikin bi bi dezgayên Xweseriya Demokratîk qenaetê min ev tiştanê hanê çênabin. Eger tê bêje tiştê wilo li Rojava çêdibe ez ji te re bêjim tiştê wilo li Başûr jî çêdibû, tiştê wilo li Bakur jî çêdibû, tiştê wilo li welatê cîhanê jî çêdibû. Her ro hemû hemû roj ev ev extaana li li welatê demokratîk jî çêdibe. Bereqe em wilo tewîl nekin em çavê xwe gişt bera ser Rojava din. Rast e çavê me û dilê me giştik li ber Rojavayê lê nemûneyeke divê em hemû Bi bi ruhekî netewayetî em ê incah bikin. Ev proje hanê bi xwîna şehîda çêbûyî, bi bergiriyê çêbûyî, bi fidekariyê çêbûyî, bi birçîbûnê çêbûyî, bi hîsarê çêbûyî, bi şerê ser dehan çeper çêbûne, şerê rejîmê bûyî, şerê koalîsyonê bûyî, şerê hemû tîroran bi bi cemîê sinûf û navê xwe bûyî. Ji ber ewa divê em bi ez nabêjim bi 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 çavekî reşbîn, divê em çavekî gelekî geşbîn ge ev heye sibê newatek Kiyaneke kurdî ye ge îro bi deyan welat û serê wan de Tirkiye jê istifzaz dibin ge ev kiyanê kurdî ser sînorê wê çêdibe, ge ala kurdî kesk û sor û zer ser sînorê wê çêdibin, dezgehên kurdî çêdibin, zimanê kurdî dibe fermî, medaris çêdibin, camîat çêdibin, ev hemû tiştana dihêlin ev welatana istifzaz bibin. Wextê em binerin dijminek istifzaz bibe divê ruhê netewayetî cim wan kurdan jî hebe ge em di merhelake qonaxeke metirsîdar xeter de derbas dibin ew jî bên kêleka me bisekinin û karîbin wan red'e bikin ev tesrîhatanê gi dijî Rojava têne kirin. Ew ji hemû kesî metlûb e Rojava incaha tecribeta Rojava û ji wan metlûb wextê em dibêjin deriyê me ji war vekirî bi mane in welatê wan û cografiya wan û ji mafê wan bê bergiriyê di ber bikin ne ji mafê wan teşwîşê ser bikin ne ji mafê wan tesrîhatê agirî bidin dijî dijî projeyên gi hene di hundirê Rojava de gelekî Gelekî ev tişt mesailê selbî tesîrê dike û akamê dike li ser projeyek heye aneka bi waqî'ê fi'lî ser Rojavayê Ev îtîfaqa ku hatiye imzakirin vê dawiliyê li Qamişlo wê çawa xizmeta demokrasiyetê bike? Bo nimûne em karin bêjin wê pêş gavekê din yan jî. Girtiyên siyasî, kesên siyasî wê nemîne Rojavayê Kurdistanê ku em zanin heya niha girtiyên siyasî hene. Belê yanî xwe ev îtîfaq li gel li gel rewta a sibê ye a berêz Ehmed Cerba ye. Ev ev tiştê henê wextê bên tefîlkirin di qenaetê min de wê akamek wê hebe di hundirê Rojava de hêzeke û ser erda waqe kar bibe şirîkê gelek mesela di hundirê Rojavayê Kurdistanê de mesela girtiya mesela ke emnî ye yanî ew di destê asayîşê de ye asayîş çi biryarê ser wan bide ew tiştekî normal e ême dibêjin heya neka jî em dibêjin ne ew hepsiyê bi qedergê wilo tewsîf dibe di hundirê îlamê de ew serkirdayetiyên di hizbê xwe de hatine tewqîfkirin encama wan hindek xirûqat kirdirin di hundirê mesailê yanî Meselê rotînatê emnî di divê ev tiştane nekirane ji ber ku ew jî dizanin bi deyan car tesrîh derxistin û welatê me di xeterê de ye divê grûpê mezin li hevdû necivin. Wextê grûpê mezin li hevdû bicivin divê asayîş agahdar be, divê wan biparêze. Eger tu hat parastin sibê xerqek emnî çêbibe ez dibim mesûl. Lê wextê tu tenê derkevî sibê xerqek emnî çêbe tu sibê beyankê derxi tu bê wila sultetel emrul waqi û nikare me biparêze ev bû bû teşwîşeke fi'lî em xelkê xwe jî dixin xeterê de, em şuhedayê xwe jî pir dikin, em xelkê xwe jî dixin metirsiyê de. Û serkeviyetê wan hizba jî têne girtin, têne sekinandin. Diyar e yan jî rêveberatiya xweser her ku enekes vê ku vê reddê dike beyana wan î resmî her bi vî awayî tê. Ez dixwazim bêm li ser ew rêkeftinên ku te amaje kir di navbera enekesê de û tevdemê de sê îtîfaqî hene. Îtîfaqiya herî dawî rêkeftina herî dawî ya Duhokê bû. A rêkeftina Duhokê îro bi kêr tê carek din were tefîlkirin, were aktîfkirin. Yan jî nexşeya siyasî Rojavayê Kurdistanê hatî guhertin. Yanî xwe hûn hemû dizanin bûyerê di hundirê Rojava de bûyerên gelekî mutesari'in û her roj tişt têne guhertin û a Duhokê ev du sal bi ser a Duhokê ha. Wextê em dibêjin a Duhokê em dibêjin berge rêkeftina talî ye. Rast di xala yekê de me feşa li anî lê em karin ser du xalê dî biwestin. Wextê niyet hebe, niyeta lihevkirinê hebe û muwakebetel ehdas em ne bi hacetî Rêkeftinek nuh bi em karîbin lîqaeke du lîqaa mutesari'e bikin û em karin van rêkeftina cê bi cê bikin. Wextê niyeta karê muşterek li ci me hebe bi kul tekîd wê wê tenazulat jî hebin. Gi tenazulat çêbû yanî rêkeftin wê cê bi cê bibin. Belam wextê ez bêm û ez ser tefasîlê biçûk du meha û sê meha munaqeşe bikim di qenaetê me em ê nikarîbin li hevdû bikin. Yanî em divê ser manşêta li hev bikin. Tefasîlê biçûk em bihêlin di pêşerojê di wextê em têkevin nav hev dim têkevin bibin şurekaê dezgaya, em bibin şurekaê biryara siyasî, bibin şurekaê wan hemû biryarê di hundirê Rojavayê Kurdistanê bi kul tekîd bê wan tiştê biçûk tecawiz bikin. Lê ew niyeta hanê li cim hindekan, ez dayîm wextê dibêjim hindek hene, diyar e ew îrade li cim wan tune ki karê hevbeş li gel li gel partiyên îdare Xweseriya Demokratîk bikin. Yanî qeraratên musbeq li cim wan hene nikarin tefîl bikin. Eger na Karîbûn di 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 eyamê Duhokê de Gizîdî 20 roje xayand, karîbûn di hundirê wê de bigotane ka ka em nikarin şeraketê qebûl bikin, ne em ê xwe biteebîn û ne serperiştiyarê rêkeftinê jî biteebîn, ne wan camêranê ke îstîdafayê kong yanî wê rêkeftinê kir jî em wan biteebîn. Yani em wextî bi hacetê îradakên ew îrada hanê jî Tê ge biryara me re ji me re be. Biryara me re ne ez yanî di qenaetê me de ene kesê nikare tewazinekê bike di orta biryarên xweseriya demokratîk û biryarê koalîsyonê. Qet'en wê nikarê be. Divê ya têkeve ya têkeve de yan jî divê karê xwe tecmîd bike. Yanî anel ewan ene kesê ji biryareke tarîxî bistîne bes e yanî. Belê. Yani derbarê nebcîkirina van rêkeftinan ez naxwazim vegerim rewşa beriya salekê û du sala gelek ser hatiye axaftin lê ene kesê jî dibêje Kesê ku pabend nebûye tev deme PYD ye. Serokê Herêma Kurdistanê dawî lêdwana xwe jî çavpêkeftina xwe de amaje pê kir ku PYD pabendî rêkeftinê nebûyî. Yek jî ji wa esbaba ku rewş giyayî vî hedî ji ber ku razî nebûye Pêşmerge û YPG heykelek nuh, laşek nuh ya eskerî ava bikin, niştimanî be. Xwe biryar heye gilaşekê leşkerî belam ne hevbeş wê be. Ewaya biryara heyeyeke hevbeşe leşkerî dirust bibe eger eve xala siyem a ji rêkeftinê eger bê cêbicê bibe. Belam tu tu nikarî bi her du xalê yekem cêbicê bike tu nikarî bigihêje xala siye. Ew îrada siyasî di qenaetê min cim wan biraderana tune ne. Îrada wan jî bi îrada Partî Demokratî Kurdistanê Iraq ve girêdayî. Partî Demokratî Kurdistanê Iraq jî heyaneka lêdwan na di bi rastî lêdwanê wan Ne cihê razîbûnê ne, lê diwanê wan tes'îdê dikin, lê diwanê wan dihêle şer. çerxeke mezin têkev nav hêzên siyasî Kurdî de bêtir ew dihêlin ENKSê dûr bikeve yan na ENKSê eger karîbe biryareke baş bo xwe bistîne û bê bi serokatiya herêmê rûnên ya Partî Demokratî Kurdistanê Iraq bêjin ev mafê me em dikarin muqbilin ser vê xetwa hanê bi kul tekîd ew ê ew biraderan jî rê li ber wan negirin yanî eger xîtaba Kurdî ji wan tê xwestin bibe yek em hemû dixwazin xîtaba Kurdî bibe yek em hemû dixwazin hêzên Kurdî bibe yek em hemû dixwazin Ev teşwîş ser mesela me Kurdî nemîne. Em dixwazin hemû nakokiyê me giştik bêne Ew jî li hemberê van gotinan dibêje PYD girêdayî Qendîlê ye û nikarîbû xwe ji pkk dûr bixe. Na na ne wilo ye. Ew ew jî mer hatin Qendîlê û me xîtaba Qendîlê dît. Em bi wan jî hatin cim hemû cemaetên hêzên siyasî û me xîtabê wan jî dîtin. Hemû pîrozbahiyê Li yek helwesta xîtaba Kurdî digirin. Hemû dizanin qonaxa me qonaxeke xeter e û hemû dizanin çavê Koalîsyonê û rejîmê û Tirkiye û Qeterê û ew dewletê ne feal ji îro hemû çavê wan ser Rojavayê de ji mesela Sûrî berdan û de ji Şamê berdan û de ji rejîma Be'sî berdan û hemûyan berê xwe dane projeyên Kurdî. Ew hemû di vê tê digihîjin lê ew nikarîbûn xetwatê xwe tef'îl bikin ne muwakebin ji ehdasa re bi rastî ji ber gir biryara siyasî li wan biryareke betî hatê stendin. Eva jî rix nake li wan divê xwe ji vê mesela hanê xelas kin. Yanî aneka ji wan tê xwestin gi biryarê musesare bistînin. Ne mucerred beyanat mafê me iqsa bibe, ez ê bên beyanekê derxim. Ez beşekî reîsî min ji hundirê Sûriye, divê ew bên koalîsyon bi rêz û îhtîram li ber mafê miletê me bisekinin. Miletê me taqe miletê wehîd bû, ge zerîba herî mezin di bin seytera rejîma Be's de danî. Ne koalîsyon bû ku hemû Be'siyê berê bûn û û eytamê muntedeyatê seqafî bûn îro hatine bûne xwedî biryar li Stenbolê û li Londonê û li Dewha û li ser serê miletê me muamerata dikin miletê me jî wilo bi şeklekê mutferric Belê kak Fethullah te behsa ezmûna ezmûna serkeftî ya kantonan kir wek got amaje pê kir al tê bilindkirin alê kurdî zankon tên vekirin pêgehek kurda çêdibe keyanek wa çêdibe tirk aciz dibin lê tu nabîne ji alîkî de ev rêveberatiya nema kariye xelkê razî bikin, nema karî baweriyê boa bîne, ji ber wê yekê xelk nema tevlî wan dibin. Roj piştî roj xelk bi zorê digirin, êrîşî gundan dikin, xelk di nav malê wan de derengê şev wana digirin û tevlî hêzin yên çekdar dikin. Ji ber ku nema karîbûn wek şoreş teswîqê ji xwe re bikin. Na tu di wê qenaetê de bi her dire her dire kesê kesê dikevin nav hêzên leşkerî hêza YPK û YPJ di zîyatir dibin û kesên ev wacib dîfaa zatî ya dîfaa wetenî roj bi roj genc roj bi roj zêde dibin û tev li wê dibin û her mehê bi bi 5000 ez nabin bere mubalaxa nekim bi dehhezaran Texerruc dibin û fêrî sîleh dibin karîbin bergiriyê di ber xwe bikin. Eger em bergiriyê di ber xwe nekin bi kul tekîd bi kes bergiriyê di ber me neke û eger ne wabaya wê ana şirîta me yê hidûdî Cezîrê hemû destê têrorîstên DAIŞ de baya û em ê jî ji dervî sînor û ji dervê qetê bane. Heya aneka meşruetê necahet anî lê tiştnî fereziyatê tişt wextê biçûk çê dibin em wilo Tehwîleke elamî jêr nekin em bêjin ene kesê we gotî temam yanî ene kesê ne yanî ev tiştanê em jî dizanin carna ene kesê jî xwe dispêre hindek ecindata eve jî selbiya ki ser wan tê heseban di qonaxê pêş de ew ê gelekî zererê bîn eger ene kesê behsa vê xalê nekiriye lê min dixwest behsa bûyera baneşkeftê bikim bi xelk hatin girtin genc hatin girtin xort hatin girtin kak Fethullah Hatin ajotin ji bo xizmeta ya leşkerî ya wacib edîfa ezzatî erka ya xweparastinê. Belê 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 belê. Ew Partî Demokratî Kurdistan xwe ew serkêşiya Encumena Niştimanî dike. Encumena Niştimanî Kurdî ji xwe yek biryar li cumhuriye û biryara hanê Partî Demokratî Kurdistanê îstîhayê jê dike Partî Demokratî Kurdistanê da Sûriye û tetbîq dike. Eger na ew ewanê dinê mesîrê xwe teslîm kirine bo mesîrê Partî Demokratî Kurdistan. Lê dîsê jî ev e tiştekî normal e di çarçewekê de ge hizbekarî bi tesîra çarçewa xwe bike. Lê ne bi vê hala hanê jî ge em dayîn bêjin tewsîfat nî xelat û tewsîfat nî roje û tes'îdak rojane û miselehî PYDê wa kirine û û asayîşa PYDê wa kirî û niza çi PYDê wa kirî û PYDê tabiî pkk yanî ev tewsîfatanê hanê nema Tirkiye dibêje, çima Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye dibêje, çima Encumena Niştimanî Kurdî terdîd dike û di beyanatê xwe dibêje. Ew tewsîfatê hanê xelet in, ew tewsîfatê hanê bi xwe muxalif in. Yanî tu di milê cografyakê de ew cografya qewanîn tê de hene, muesesat tê de hene, Xort bi zorê dibin eskerê ya na kaka Bi kul tekîd. Na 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 tiştekî wa tune, tiştekî wa tune, biryar hene, di dimlê wa biryara de tiştine hene tê tetbîqkirin, gejne hene, divê herin bergiriyê di ber xwe bikin, fêrî sîleh bibin. Tiştekî gelekî normal e yek ji malekê here şeş meha fêrî sîleh bibe, bergiriyê di ber xwe bike. Yanî ne baştir e, ne belê li gorî yasaya ê wezareta navxwe derketine. Divê em li ber wan bisekinin. Eger tê Belê belê wextê em em li ber li ber welatê xwe nesekinin kaka kes ji dervî hidûd nayê bergiriyê di ber me dinake. Yanî em divê hêza te her ro tefîl bibe mezin bibe sibê tu muqbil li ser welatekî çareseriya siyasî haneka kes diyar tune yê çarenûsa wê çi ye. Haneka tu nizan çi Belê ji bo bêtir fêde ji demê bînin kak Fethullah min dixwest ez tu ji me re behsa rêkeftina ya Emrîkî û Rûsî bikim vê dawiyê wê bandora ayna li ser Kurdistana Sûrî çi be? Yani bi kul tekîd xwe hêzên navdewletî aneka diyar e îra yani wilo nuh tiştin cuman zelal bûne ge enel ewan ge ge mesela siyasî bête pêş enel ewan ew şêr û pêla leşkerî dûndirê Sûriya de heye bête sekinandin yani va îro welat bûye erda me dagir dike welatê Tirkiya ge bilo bû uflaziya xwe bûwa bi hêzê xwe yê taybet û derbasî Cerablus dibû mecazira çêdike. Ev wana giştek yanî teqîdat e, meselê teqîdat dikin. Ji ber wê hêzên navdewletî diyar e ji wan tê xwestin bi zûtirîn wextê karîbin rêkeftineke siyasî bête pêş, agirbest çêbibe eleqel di wekû hudnakê di merhela ana de gi karîbin sibê di merahilê miqbil de karîbin ew hêzên ser erdê hene karîbin li hevdû bikin û karîbin çarenûsa vî miletî bidine pêş. Eger na ev şêl û pêla henê berdewam dibe. Û ême em tirhabê bi ey çareserekê siyasî dikin ji ber ku em dizanin mafê me me he hedekî parastî ye û projeyê me yê siyasî jî hene bi kul tekîd û hêzên navdewletî qebûl bikin ji ber ev ev projeyê siyasî ne şimûlê Kurda tenê dike û ne bes xizmeta miletê Kurd dike xizmeta hemû pêkhateyan dike û xizmeta coxrafiya Sûriyê jî dike. Pabendbûna xwe ragihandiye hêzên YPG rêveberatiya xweser pabendbûna xwe bi rêkeftinê heta niha îlan kiriye. Heya eneka diyar nebû ji ber ku nuh hatiye ragihandin. Îro di qenaetê min de hindek dewleta ragihand û di demê pêş de jî ew ê Hêza Sûriya Demokratîk di dimnê wan jî hêzê YPK'ê ew ê ragihandina xwe bi fermî ragihînin bi KA'ya mewqifê wan çi lê bi kul tekîd û mewqifê wan li salihê sekinandina şer bi ji ber ku ême proje hene ew projeyê hanê ne xizmeta şer dikin û ne mesleha me di şer de heye bîqeder me mesleha me di em mafê xwe bi destê xwe bixînin. Hûn dibêjin vê carê wê cihê we di nava danûstandinên Cinêfê de hebe? Eger Cinêf dîsa bê Kurda çê bibe Cinêf wek Cinêfa yek û tu bû û mulheqatê Lê ene kesê beriya niha amade dibû. Tarafekî esasî ne, şirîkekî siyasî ne, ene kesê temsîla Kurda nake, ene kesê di dimnê wefdê îtîlafê diçe, Cografiya heye Kurd temsîla yê dikin ew ew partiyên xweseriya demokratîk e şandê we diplomasî hene ewana temsîla cografiya Rojava dikin ewanê dinê eger temsîla dûndirê îtîlafê de ji xwe wifûdê muşterek çêdibin ewa aîdê wan e em nikarin ser saîdê wan biştexilê lê çi destê ene kesê de heye sibê mufawedê ser bike eva problemek e yanî ewa hêzên navdewletî jî dizanin Ge ê xwediyê ê ge biryar destê wan de ew sibê bê tefawedek. Ji bo wilo ji Cinêfa yek û tu mulheqatê wê necahet nanî. Ji ber kesê ge biryar destê wan de bû nedihatin vexwandin û nedihatin amade jî nedibûn. Yanî sibê ev kongerê hanê divê dirêj bik û hemû hemû ew kesanê hêzên siyasî û leşkerî tê de beşdar bibin. Divê mu'temeratê musalaha wetenî çêbibe. Ev mesele hanê gelekî teqîd bû yê zû zû bi mu'temerkê û bi du mu'temera û bi cinêfekê û du cinêfa çê nabe. Em bi hacetê mu'temerê musalaha wetenî li welata ketî ser cengek mezhebî taifî di zû zû em jê xelas nabin. Ev teqîdatê çê dibin ne em kurd tenê di va teqîdata de ne. Hemû pêkhateyên Sûrî di vê teqîdatê. Ji ber ewa jî hêzên navdewletî divê maseyeke diyalogê dirêj û mukesef deyne ke karîbin van aliyên siyasî û leşkerî li hev bîne, wê çaxê karîbin projeya siyasî ya nexşerêyekê bînin pêş ke karî bi Sûriya teze bike bi ser sikeyekê aramî bê şer ke karî bi îca nuh yanî welatekî bi rengekî nû ava bibe. Bi kul tekîd wê ciyê hemû miletan tê de hebû pêken bi taybet Kurd ge îro şerîkê ê herî mezin in di hundirê vê muadela siyasî de. Heta niha hûn nehatin haydarkirin bi kurtî ji kerema xwe re ji bo ku hûn xwe amade bikin ji danûstandinên ku biryar e piştî qonaxekê dest pê bike heger agirbest serkeftî be. Belê belê ew ê ew ê demê pêş de heyaneka bi rengekî fermî nehatin agahdin lê bi rengekî fermî bên agahdarin kin ji ber ev carê hanê yanî ew hêza navdewletî misir in ge Kurd bi şiklê xwe û bi rengê xwe amade bin û karîbin ew jî projeyê xwe bidin pêş eger na ev proje wê ev yanî kongerekî kêm be naqis be wekû kongereyekê dî ge wê nikarîbin yanî mesele wê tadî'a wext be ne tiştekî dî be. Gelekî spas Fethullah Huseynî endamê Nûneratiya Rêveber. Rêveberatiya Xweser li Silêmaniyê tu digel me de bi awakî zindî gelekî spas ji bo tevlîbûna te. Spas. Piştî bihinvedaneka Kurd tewerê duwem ku taybet e ji bo rewşa Tirkiye Bakurê Kurdistanê me terxan kiriye em ê dest pê bikin digel me dimînin. Basê roj berdewam e ji Diyarbekirê me mêvandariya Bayram Bozyel me kiriye derbarê biryarên yên vê dawiyê dûrxistina 24 şaredar serok şaredariyên yên Bakurê Kurdistanê 28 şaredar ji navana 24 yên Kurdan e demê te baş Keke Bayram, ez xwazim ji yekê dest pê bikim gelo ev biryar heta çi qeysî hûn dibînin biryarekî rewa ye di cihê xwe de ku hikûmet daye dûrxistina 28 serokşaredariyên Bakurê Kurdistanê? Mixaribin, meriv nikare bêje ku ev biryar biryarekê rewayî û qanûnî ye. Ji ber ku nuha li Tirkiyê rewşekê awerte heye, rewşekê ne demokratîk heye. Û ev biryar jî gorê hiqûqa rewşa awerte hatiye dayîn. Ev biryar rasterast binpêkirina îradeya xelkê Kurd e û binpêkirina prensîpên demokrasiyê ye. Ji bo vê yekê jî em ditirsin ku ev zêdetir alozî kûrtir bike li Tirkiyê û ev pirsa Kurd hîn jî tevlî hev bike. Lazim e ku demek zû ev biryar paş de were sendin û eger hewce be carekê din herêmê de hilbijartinek çêbe ka xelk biryara xwe bide kî hildibijêrê kî hildabijêrê wê gavê wê diyar bibe. Hem hdp hem jî DBP dibêjin em rê nadin kesên qeyûm ku ew ê bên şûna wana kar bikin. Wê çawa rêgirî li wan bikin? Mixabin tenê biryar derbarê şaredariyan de natiye sendin. Hûn zanin ev du roj berê 14,000 karkerên perwerdeyê ji kar hatin avêtin û her roj rojnameger tên binçavkirin, akademîsyen ji kar tên dûrxistin. Rastî rewş ne baş e û ev ya jî wek min got gor hiqûqa navnetewî jî û gor hiqûqa Tirkiyê jî di cî de nine. Nuha rewşa awarte heye, derheqê vîya de tu pirs pirsgirêk çênabe, nîqaş parlamentoyê de nayê kirin û mixabin li bo li hemberê vîya riya mehkeman jî girtiye. Ji ber vê yekê jî tirs ew e ku hîn jî tevlîhevî çêbibe. Elbete HDP, BDP wê çi bikin ez nizanim lê lazim e ku raya giştî tev Kurd, Tirk, Demokrat, Îslamî her kes li hember vê biryarê bistînin, bisekinin. Çünkü dawiya viya tune ye. Sibê dibe ku şaredariyê ji bo şaredariyê dinan jî qayim were avêtin. Çawa dibe yanî demokrasiyê heta kîngê bi vê hawayê wê meşandin. Bi vê hawayê li Tirkiyê ne aşîtî çêdibe û ne jî demokrasî cîbicî dibe. Hûn zanin weta darba 15 Temmûzê çêbû ev rewşa awarte îlan hat kirin. Birêz Bînalî Yildirim got ku em rewşa awarte ne ji bo xelkê ne ji bo muxalefetê lê ji bo ku dewletê cardî bixin rêzê ev darbeciyê ku nava dewletê de hene wan paqij bikin em bi rewşa awarte îlan dikin. Lê hîn meyek dû me derbas nebû ku me dît vêja hikûmetê berê xwe daye Kurdan ên ku dengê xwe dike ê ku muxalefet dike pêşiya wan tê girtin. Ev rê riyekê eqlane û riyekê rast nine ye. Lê li gor destûrê ev biryarên ku wek biryarname tên naskirin KHK ye li şûna yasayên yên parlamentê şûnayê nadixwe wate li gor destûrê ev biryar tê standin. Belê lê ev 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 qanûn qanûnekê ne li gor rewşê rewa ye rewşê asayî ye rewşê awarte ye demê şer da demê em bêjin Krîz çêbibe ew dem ev biryar tên sendin. Lê em dibînin ku îro tiştê ku Tirkiye hewceye bike ne ku bi biryarê rewşa awarte kar bike. Lazim e xelkê muhalefeta Kurd Tirk deru dora xwe bicivîne ji bo ku ev ev darbeciya nava dewletê paqij bike û em bêjin piştgiriya xelkê bistîne lihevhatinekê berfireh çêbibe nava xelkê de. Yanî ev pêşiya darbê bi vê hewayî hikûmet dikarê bistîne yan jî pêşiya xeterê wekî din bistîne. Lê eger hikûmet çar aliyê xwe re şer bike bi Kurdan re û em bêjin muhalefeta Tirkiyê re şer bike, her kesê re şer bike, hikûmet nava viya dernakeve, Tirkiye wê ber bi hîn aloziyê here. Rewş xwe giran e, aliyek ve şerê Sûriyê heye, herêmê de pevçûn didomin. Eger hikûmet jî bi benzîn here agir, ew ê agir hîn jî alew bide. Pkk dibêje kesê ku bên têkevin şûna şaredarên yên şaredarên Kurd wê werin armanckirin, wê werin hedefkirin, wê bên kuştin. Bi qenaeta min ew rê ne riyekê rast e. Yanî bi terorê û kuştinê Kurd divê xwe ew nekin, doza xwe ya rewa reş nekin. Li hember vî ya riyê dinan hene. Aliyek ve em bêjin Dibêje wê van gefên xwe bi cî bike, heger bên guhertin, bên danîn wê bên kuştin. Ez rast nabînim yanî tiştê wisa jî ez di cî de nabînim. Ew pozîsyona Kurdan hîn wê xirab bike. Ew mora terorê wê hîn xurttir bike. Hewceye Kurd bi aşîtiyane, bi metodên aşîtiyane û demokratîk li hember viya helwesta xwe xurt bikin, ji xelkê Tirk piştgirî bistînin û mehkema Ewropayî heye dikarin li wir serlêdana xwe bikin. Yanî bê nafire, bê ku bikevin provokasyonan, bê ku serî li terorê û şîdetê bixin Kurd divê li hember vê biryara dewletê helwesta xwe, tavrê xwe em bêjin dayînin, bertekê xwe nîşan bidin. Tu dibêje ev rewşa ku hatiye rojevê, mebesta min 28 şaredar hatin dûrxistin ji encama Derbeya leşkerî yan jî ji ber ku ev şaredarî perên ku ji navend ji war dihat şandin, ji Enqerê ji war hat şandin, wek ku hikûmet dibêje beşek jê diket destê PKK'ê de. Ê di eslê xwe de her kes zanê ku di nava HDP û PKK'ê de ewkek heye, nêzîgayiyek heye, ev ya tiştekê dizî nine ye. Salê borî de hikûmetê weta bi Öcalan re didan sendin, HDP wek navbeyncî bi kar hanî hûn zanin. Yanî ev ya tiştekê dizî nine. Lê mesele ev e, ev şaredarî rasterast beşdarê karê terorê, şîdetê bûne nebûne. Eger bûne ew tiştekê din ane. Lê ji bo ku yanî wek mantiq di nava şaredariyê BDP û PKK de pêwendiyê hene ev ev nabe sebebê ku Her kes were mehkûmkirin, her kes were kar wer stendin. Wek nimûne artêşê darbe kir, nayê wê manê ku her endamê artêşê were mehkemekirin, were zindankirin. Ê ku rasterast vê organîzasyonê kiriye, em bêje rasterast beşdarê karê darbeyê bûne, ew dikarin werin mehkemekirin. Yanî wisa eqlêkê dûz û rast Her Kurdek, her sempatîzanê pkk yan ê HDP meriv nikare bi pkk û bi taybetî jî bi kiryarên şîdetê sûcdar bike. Ev mantiqekê ne li gor demokrasiyê ye. Ew deverên ku hatine vegirtin vê biryarê bi tenê ew dever in ku xendeq tê de hatine kolandin yan jî şidet tê çêbûye yan jî ne li gor tu pîveran, tu miqyasan ev kar hatî kirin. Fermana danîna qeyûman. Belê wisa tê gotin. Yanî tê gotin ku ev ê ku qeyûm hatine avêtin şaredarê wan beşdarê ev çalakiyê hendekan bûne. Lê divê ev jî were îspatkirin. Piştê em bêje mehkemê, piştê dozekê dûr û dirêj, dozekê demokratîk were îspatkirin. Wê gavê eger Rastî jî ev şaredar sûcdar bin, sûcê wan em bêjin were îspatkirin û werin binçavkirin, wê gavê lazim e ne ku qeyûm were avêtin û li wir hilbijartin çêbibe ku xelk ji xwe re nû ve şaredarek hilbijêre. Yanî ne bi wisa be tu bîrî qaymeqam, walî bikî şaredar. Ev îrada xelkê wek bi got binpêkirinê û ev demokrasiya ku ji xwe qels e Tirkiyê de tê wê wateyê ku bi tevahî holê rakirinê. Hikûmeta Tirkiyê dibêje 65 sedî ji perên ku şaredariyan re dihatin şandin, ev şaredariyên ku biryara qewimtiyê li ser we hatî standin, 65 jê diçûn ji karmenda re. Ev karmend li gor gotina hikûmetê ji aliyê PKK'ê ve dihatin tayînkirin yan jî nêzîkî PKK'ê ne. Hewceyê ê ku di vê meselê de gotina dawî bêje ne siyasetmedar in, hakim in, divê mehkeme divê biryarê bidin. Yanî kî çi kiriye çi nekiriye. Mixabin îro Tirkiyê de hiqûq nemaye, hiqûq polîtîze bûye. Em bêjin dezga yasayî polîtîze bûye. Niha her tişt di nava dû lêvê serokwezîr û serokomar de ye. Ev xuya ye, lazim e car zî dibêjim demêk zû ev rewşa awarte were rakirin. Rewşa awarte ji bo xetera darbê hat îlankirin. Îro darba xeterê, xetera darbe êdî nemaye. Gelek general hatin girtin, gelek binçav hat kirin. Eleqa Kurdan û darbê jî bi hev tune ye. Ne hewce ye ku Tirkiye eniya şer wisa fire bike, her kes bigire li hemberê xwe, aliyek ve em bêjin FETO ra şer bike, aliyek ve Kurdan ra şer bike, aliyek ve mudaxaleyê Sûriyê bike. Ev ev metod ne metodê ku Tirkiye bigihîşîne asayiyê û aramiyê û aşîtiyê. Gelek tişt siyasetmedar dibêjin. Ev tiştê ku dibêjin ne li gor Helaqê siyasetê ye jî wek nimûne wezîrê navxweyî dibêje ku em 28 şaredarê ku destê Qandîlê dane em distînin qayim datînin ser. Ev gotin ne ne ew kin ne peyvê siyasetmedaran in ne peyvê merivan in. Yanê Qandîl çawa şaredariya îdare dike? Mehkeme hene ê ku vê biryarê bide wek min got Mehkeme hene, îtiraza mehkeman heye û piştê wî biryarê ku dawî bên hene. Wisa baqanêk, wezîrêk rabe bêje ev şaredar şaredarê Qendîlê ne. Ev tohmetekê mezin e, ev eybêk e jî ji bo siyasetmedarêk, ji bo hikûmetek. Hikûmeta Tirkiyê dixwaze rewş çareser bike yan jî dixwaze aloz bike ji alîkî de rê li ber serdana Abdullah Ocalan rêberê pkk Vedgel hem alîkî dijî biryara qeyûmtiye derdixe. Ti kîjanê dibîne rast e? Valla bi qenaeta min piştê damûra darbeya panzê hewldana darbeya panzê Temûzê hikûmetê ewka xwe unda kiriye, kontrola xwe unda kiriye. Ez ewî dibînim gelek muhalîfê Tirk jî, ronakbîrê Tirka jî ev ya dibêjin. Nava tirsêkê mezin de ye, nava xof, nava panîk tirkî dibêjin, nava panîkê de ye. Ji bo wê jî biryarê ku sînê biryarê eqlane, rasteqîn, eqlê selîm ninin. Pir reaksyoner, pir wisa li ser hestên dijayetiyê tev digerin. Ji bo wê yekê jî ev ev meş, ev çûndin, çûndina meşa Metoda safîkirina pirsa Kurd nine lê ev dema paşîn du roj berê jî biryar dan ku malbatê Ocalan pê re hevdîtin bikin. Ew gavekê baş bûn. Em hêvîdar in ku li ser viya gavê din jî werin avêtin û paşiya viya carekî din silametî û em bêjin riya diyalogê vebibe. Yanê îro Tirkiyê de xeter ew e ku siyaset xitimiye, parlamento naxebite, Parlamento karê xwe nake. Tenê her tişt di nava dû lêvê wek min got serokwezîr û serokkomar de ye. Ev jî ev jî metodê demokrasiyê nine û riyê çareseriyê nine. Eger hikûmet destpêşxereyekê bike, mubadereyekê bike ji bo çareseriya pêvajoya aştiyê careka din dest pê bike wek Kurd, aliyên cuda yên Kurdên Bakurê Kurdistanê amade ne ji bo çareseriyê? Belê, yanî tabî hewce ye ku hikûmet di vê meselê de helwesta xwe zelal bike. Yanî ji safîkirina pirsa Kurd çi fehm dike? Hûn zanin dema borî de, demê pêvajoya çareseriyê de carekê din hewldan çêbûn ku baş bûn tabî. Lê wê gavê hikûmet tenê dixwestin ku şer raweste. Piştî wî gavê nû navêtin, yasa dernexistin. Yanî pêşiya meselê fire nekirin. Ji bo wê jî ew pêvajo li wir xitimê. Eger îro hikûmet rastî jî dixwaze vê meseleyê safî bike ku lazim e safî bike tevê şert û mercên Tirkiyê û Rojhilata Navîn. li ser Tirkiyê safîkirinê ferz dike. Wê gavê divê asoya xwe nêrîna xwe zelal bike. Yani mebesta me wek Kurd we meclisek hûn kar dikin meclisekê çêkin yan jî nerînek wenî hevbeş hebe bi kurtî ji kerema xwe re. Belê, belê em PSK û 4-5 rêxistinê din em demekê dirêj e ku bi hev re kar dikin û derbarê safîkirina pirsa Kurd jî nêrînê me zelal in. Kîngê hikûmet bixwaze em amade ne ku aliyekê Kurd beşdarê vê pêvajoyê bibin û bo ku ev pêvajo ber bi dawî here, ber bi encam here çi destê me were em dixwazin bi niyetêkê pak û delal em piştgiriya vê pêvajoyê bikin. Gelekî spas Bayram Bozyel, Cêgirê Serokê Giştî yê PSK di gel me de bû ji Diyarbekirê gelekî spas. Dawiya bernameya Basî Rojî ya îro spas ji bo ku hetan hewn di gel me de bûn.